Emrê navê min Siltanê, emrê min şêst salê. Got rabû her roj Fatimoke çû ber çêleka xwe û raket û dibû nîro çêleka xwe girê dida çêlekê dixwar pembê wê wê jî di qûna wê dikir gulok û dirist. Got ez îro çêleka xwe bişînim û pîrê keçikê çê kir got pîrê pîrê hat got pîrê got pîrê got la hela serê pîrka xwe nêr çi tê de yî rabû pîrê çê kir Got qîza ez ê va rakevim, got av hat û bihirîn tu ba min neke. Ava sor hat, reş hat, çi hat tu ba min neke, ava zer hat tu ba pîrka xwe. Got rabû Fatimokê ba kirê got pîrê pîrê got rava av hat. Fatimokê berê xwe şû pîrê guvişkayê kir û di avê da kir bû bû Leyla jê çû. Bû sibe piyê ca jin bavayê got ez ê sibê qîza xwe bişînim. Ra Fatimokê çû bi ser çêleka xwe da girî got wele got ê sibê qîza wê bê ber te. Got bira bê ez serê sibê heyiyayê verê nayêm nik dibin xwe vekim. Wele hîna nayêm nik bin xwe vekim. A quskana pîrê vir û reviya vir û reviya a quskana jî nerist. Hat rabû cawê got wele ez ê guê guê na roja di jî çû ber Ra pîrê got kerê qîza min got la serê pîrka xwe binêr ka çi tê de yê wanî kir got ey pîrê wele dilê min serê te dixele ey pîrê wele dilê min serê te dixele. Ê got bisekine. Got qîza va ez ê rakevim û got ava zer hat tu ba minek ava şîn hat tu ba minek ava sor hat tu ba minek ava reş hat tu ba min kir. Û pîrê bi guvişka wê gur û tê da kir. Giş ser çavê bûn bûn kîrê kera pê bi zeliqîn û giş wiha bû wiha bû. Hat malê got rebe pepûk law got ev çî te nû ev çî ye filan û bêvan ser çavê te zeliqîne. Jin kir rabû rabû çûn rabû wek dawetik em ê bên li mê qerçê bû li Êsilmanê çê bû çûn wir û rabû Fatimokê da girî û pîrika wê hat. Got çima tu digirî got wela jin bava min bi xwe nabin dawetê û gotî gere tu vê nîvsîtla tu ji hêsir bike. Got xuya we tune got belê. Rabû Fatimoke çû kaniyê sê çar kûz av anî bera nîvsîtilê da li hev qiz li hev qiz kir hedê hês re. Got Fatimoke got ha got cilê xwe li xwe ke û got em ê herin dawetê. Got rabû çûn dawetê dawet geriya him û him û him û giş lawê axê çû pêşiya Fatimokê. û ew dawet îptal bû û filan û bêvan û çûm pêşiya Fatimoke û rabûm lawê axê got got vêya kî bi got ez ê ji xwe re mar kim. Û yanî ew ê qîza wê ji bên bibe qîza wê ji giş kîr mîrê kere ser çavê jê kirine û mêrik wê ya dît. Mêrik wê ya dît û hat Fatimoke çû avê berî pîrê pîrê got heydê mer malê herkî dawet ne neferikiye. Hat malê û tiştê xwe û zêrê xwe û tiştê xwe car dinê giş birin xistin alfê çêlekê û ka bera ser da û û çîk bû. Na na erê werî û rabû û çû û Fatimê zû zû ka çû avê û çime şimka wê ya zêrînî Na çêlek şer çêkirin, çêlek şer çêkirin, çî kirin, çêlek şer çêkirin û Fatimokê da girî got lê sibê te şer çêkin. Got bira min şer çêkin. Got hestiyê min kê bir, hestiyê min gişî têx alifê min û kayê ber têx kîs têx alifê min û kayê ber re ser giş şervin zêr û pere û xişr û filan û bêvan. Û le Fatimokê çêlek şer çêkirin û Fatimokê giş zêrê xwe li xwe kirin û şivka zêr xist nigê xwe û Çûn dawetê. Çûn dawetê dawet ferikandin got ev kî ye ev kî ye û Fatimokê çû avê got pîrê got ha got heydê me her mal va dawet ferikê. Hatin malê pîrê Fatimokê çû kaniyê avê şimka wê ya zêr di binê ji nigê wê ket ket binê kaniyê. Lawê axê jî hespa xwe bir bire avê bide avê bidê Got rabû bira avê bide got her derbê hesp devê xwe dixe avê hesp jê ve cizniqe. Got derlê nêrê ev çî lê dinêne got şimik gilayê axê dibê êê ev şimika li nigê kê bê vana man pîreka min. Got nigê wê ê Silmanê tev di digerînin nagerîn nigê kesî nagir dibê kî ma kî nema dibê wele qîza pîrê maye. Dibê li nigê qîza pîrê dixe li nigê wê tê dibê wele tu ma ji mir. û jinik ema rûzikî mîrê ker mera ser çavê qîza xwe jê dike û qîza xwe dixe şûna Fatimokê wê bên Fatimokê bibin û herin. Radibû dîko jî tê dikeve tenûrê û deri ser tenûrê û azan dide û berbû tên. Dibê qî qî a xweşik tenûrê a kîrker li hizûrê. Qî qî a xweşik tenûrê a kîrker li hizûrê. Got radibe kiş kiş mîra kiş kiş mîra boş e. Û got derin lê dinêrin Fatimokê tenûrê de û ya cî didin Fatimokê ji xwe qewr û Resûlê Xwedê dibi û derib çîroka min gihara rehme li dê bavê got.